Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê Rabbî Rabbê alemê ya, selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Yûsif ayeta heftê. Deydî dema ku birayê Yûsif hatine cemê û ew birayê xwe yê dî jî bi xwe re anîn wê wa birêkê. Dema ku wa birê kir, ji bo ku birayê xwe karibe êdî li cem xwe bihêlê û ka wan tasê min û firaxê min a avê ku bikine nav barê wî de peyra me bê wela we diziya me kiriye. Neqene bi wê hincetê di barê kê de xuya kir em wî li cem xwe bihêlin. Dibê felemma çi zemanê ku cehhezehum bîcîhazîhim barê wan bar kir, haziriya wa amadekariya wa kir, ceale sîqayeta ew firaxê ku Yûsif pêxember av jê dibexwar fî rehlî exîhî kire nav barê birayê xwe yî Binyamîn de. Birê ketin çûn. Sima pey re ezzene muezzînun. Yekî bang hildêra got eyyetuhel îr, ey karwan, innekum lesarîqûn, muheqeq win dizek in, we dizî kiriye. Qalû ev karwanê birayê Yûsif, tebî hê nizanin ku ev Yûsif a, lê Yûsif ji birayê xwe Binyamîn re gotibû ez birayê te me li ji vayê dîrê niha nebêjim. Qalû gotin û hal û hal û eqbelû aleyhim berê xwe dana xulamê Yûsif ê got bakirî got maza tefqîdûna we çî xwe winda kiriye hûn dikine stû me de. Qalû gotin nefqîdû siwa'el melikî Got me firaxê Melîkê xwe yanî Yûsif me winda kiriye xuya nake. Welîmen caa bîhî kesê ku wî bênê wan bênê himlo beîrin barekî deveha genim em ê bidinê de. We înna bîhî We ena bîhî zeîm we ez jî kefîlê we ena bîhî zeîmun ez jî kefîlê vî barî ma yanî got wê milûk wê bidê wan. Qalû wan birayê gotin tellahî em qesem dikin bi navê Allah Teala leqed elîmtum hûn jî zanên ma ci'na em nehatine vê dirê lînufsîde fil arzî got em fesadiyê di erdê de bikin. Wa ma kunne sariqîn û em ne dizek in. Me dizî nekiriye. Qet'iyen me dizî nekiriye. Ava ji bêdê hate fêmê dizî fesadî ye. Ê naxwe ji bo ku dizî çênebê yek çareserî heye divê ku destê diza were jêkirin. Qanûnê ku destê diza jê neke bê na wala destê diza jê nakim. Îro ev dewletê laîq, demokrat, komûnîst, sosyalîst, partî, orgût û dewlet hemû jî divê em desta jê nakin, divê bila dest jê nebê. Mana wê çi ye? Rê li diziyê divekin. Yanî rê li fesadiyê divekin. Ew diz karê ser bazinekî, ser gustîlekê, destê pîrekekê, jêkê wê bikujê. Peyre dewlet wî digirê Lê dewlet bia destê wî jê nakim. Ê ev dizê ha ev 100 car in, 200 car in, 300 car in mala xelkê xira dike, diziya xelkê dike. Û dewlet wî digirê diberdê, digirê diberdê, sabiqê wî hene. Ev dizî fesadiyek e. Kî rê lê dibekê ev qanûnê wê ey ey mileto. Ev partiyê wê ku hûn pey wan naçin, hûn ne heyranê wa partiyan ha. Ev partiyê we divê em destê diza jê nakin lê bila diz destê Masûma destê milet ser bazinkekî ser gustîlkekî bila destê wa jêk. Qalû evê got bang hildêraye gotiye we dizî kiriye. Ên got fema cezauhu naxwe cezayê dizekî çi ya? În kuntum kazibîn heger hûn virra dikin. Yanî heger ev gotina we ye ku hûn bê me dizî nekirî heger ku hûn e virrek bin yanî diz derkevê di nav we de bila cezayê wî çi bê? Alû gotin cezauhu cezayê wê men wucide fî rehlihî kesê ku di barî wî de ev malê we were dîtin wê bibe kole. Fehuwe cezauhu ew ê ku dizî bê cezayê wî bila ew bê. Yanî ê ku diziyê bike mesela yekî diziya min kir ez ê wî kima ebd li cem xwe. Ji vê pê ve nîne. Û ji xwe şerîeta Yaqûb pêxember jî wilo bû. Ya wana jî zarwê Yaqûb in. Kezalîka ha bi vî miqamî wek vî cezayî neczi zalimîn em zalima ceza dikin. Yanî ê ku diziyê bike em wan ceza dikin. Ava ji vê ayetê jî hate fêmê ku dizî zalim in. Ê ku dizek zalim in. Dizî fesadî ye. Ji van her du ayeta wilo hate fêmê. Rabûyî dî got de ka werin barê me vekin em ê kontrol bikin ka bê me mefraxê we dizîne an no. Febede'a bi ew'iyetihim Yûsif ewil bi dest firaxê barê wa kir têr mêrê wa bar marê wa danîn û teftêş kir. Qeble wî'ayî axî beriya Firaxê barê birayê xwe deynê beriya ku wa kontrol bike helbûkî ewil yê va birayê dinê. Yê va birayê dinê kontrol kir di tanî de ya birayê xwe yî Binyamîn hişte dawiyê. Summa tayre istexrecaha ev firaxê xwe yî avê derxistin min wî'ayî axî ji nav firaxê birayê xwe yî Binyamîn di nav barê wî de derxistin. Haydî Allah Teala dibê kezalîka wek vê pîlanê kîdna lê Yûsifa. Me Yûsif elimand. Me wî elimand ka çawa birayê xwe li cem xwe bihêlê. Hêna xwe wê çilo birayê xwe li ba xwe hiştibana. Ji birayê xwe re gotibû tu birayê min î ez Yûsif im. Ka dixwazim çendakê tu li cem min mênê min bêriya te kiriya. Ê ka ev Ez niha jî ne wextê wê ku ez ji wan eşkere bikim bi va ez Yûsif im. Wextê wê nehatiye. Ê ez bi çawa hîna xwe te li vê dilê li ba xwe bihêlim bi vî miqamî wazê te li cem xwe hêlim Allah Teala wî eleman dînim. Naxwe ma kane li yaxuze axahu Yûsif nikarîbû birayê xwe bi ebdîtî bi sebeb diziyê li cem xwe bihêlê fî dînil melikî li gorî qanûna wî melikî. Erê yanî di dînê wî melikê wê Misirê de ê wî wextî nikarîbû. Yanî cezayê diziyê çi bû? Lêxistinek bû. Erê bê çiqa diziya ûlqasî jê bistênê zêdetirî wê. Lê wî wek dînê Misrê nekir. Ez Allah Teala dibêje ya serê sûret de jî me got yetebewwe'u minha heysu yeşa çilo xwestane wilo dikir. Mesela li vê dirê ev ceza dayê de. İlla en yeşa Allah. İlla Allah Teala ku bixwaze ku bi hawayê ku Allah Teala xwestî yanî li gorî dînê Yaqûb pêxember ê bavê wî di dînê Yaqûb pêxember de ê ku dizî kiribana ew ê bibana ebd. Nerfe'u derecat men neşâ'u Em kê bixwazin dereceyê wî meqam û rutbeyê wî em bilind dikin. Ve fewqa kulî zî ilmin û ser her zanayekî re xweyî ilmekî re elîmun yekî jê zanatir heye. Heta ku bigê cem Allah Teala. Êdî ser Allah Teala re Allah elîm e ser wî re zana nîne. Belê. Mesela ev jî ilmek ku Allah Teala da Yusuf pêxember. Qalu êdî rabû va biraya çi got? Got în yesriq Got heger vî dizî kiribê feqet sereqa muheqeq dizî kiriya exû lehu birakî wî hebû mîn qeblu birayekî wî hebû berê yanî Yûsif ewî jî dizî dikir. Belê. Belê li vê de dîsa eybî wilo ser xwe avêtin. Dîsa li vê dirê yanî Yûsif eybdar kirin. Yanî we Yûsif avêta. Çalê de we wî firot ev ne bes bû, îdî bi ser de îdî hûn diziyê jî bikine stû de. Lê belê Yûsif çi kir? Feeserreha Yûsifo fî nefsî. Yûsif ev gotin di dilê xwe de hişt, veşart, welem yubdîha û dernexiste derve eşkere nekir. Welem yubdîha lehum. Ji wan re eşkere nekir. Qala, Yûsif got, Entum şerrun mekane. Te ew jî dilê xwe de got. Got entum şerrun mekane. Got win pîstir in. Yanî ji Yûsif pîstir in. Ji Yûsif û birayê wî. Lewra yanî hûn di şûna Yûsif û wa de hûn ji wa pîstir in yanî haşa ji xwe Yûsif jî ney pîs e. Lewra we Yûsif we bi hîla we ji babê wî stan we wî avête çalê peyre we wî firot wî dî niha jî hûn diziyê dikin stû wî de. Belê. Wallahu a'lemu Allah Teala çêtir zanê bîma tesîfûna bi van gotinê go Allah Teala zanê bi va gotinê go hûn zikir dikin derheqê Yûsif de Allah Teala pê zanê. Qalû go ya eyyuhel ezîzû go ey mezinê Misrê inne lehu muheqeq jê re heye eben bavekî helikonî wî şeyxin kebîr e me de ji bir bavî ve yekî kalekî mezin e Zaf hejê dikê û sebra xwe pê tê nê û ji xwe kurekî wî dî jî çûbû hilakê, winda bûye, li ser wî jî mehzûn dibe. Fexuz ehadena mekanehu, yekî ji me di şûna wî de bigire, înna narake minel muhsinîn, muheqeq em te dibînin ku tî di kirinê xwe de tî muhsin î, tî qenc î. Qala maazallah. Yûsif got, Allah me muhafaza bike yanî em xwe bi Allah Teala diparêzin ji çi en ne'xuze ku em bigirin illa men wecedna meta'ena indehu illa ê ku me malê xwe me li cem kê dîtibê em wî ji wî pê em kesî dî negirin yanî Allah me muhafaza bike em xwe bi Xwedê muhafaza bikin inna îzen lezalîmun wî çaxî heger ku ji xeynî Ê ku me malê xwe li cem wî dîtî ji xeynî wî em kê li ba xwe bigirin em ji zaliman in. Nezina zulm çi bû? Got tişekî dê ne cihê wê de. Dayîna tişekî ne cihê wê de. Yanî ê ku dizî kiriya heq ew em wî bigirin. Em wî negirin em yekî dî şûna wî de bigirin eva bû zalim. Naxwe tiştekî tu dê ne cihê wê de eva bû çi bû zulm. Îro Halê hazir. Em ê li ser va sîstemê dinyayê dîsa em ê bêjin. Evan sîstem û dewletê dinyayê divê ceyranê qaçax neke ser çavan, ser çavan. Divê vêrgiyê qaçax neke ser çavan. Yanî ew heqê vergiyê nîne di dewleta îslamî de dişixwe divê ku vergî nebe. Lê hate vergî danî tamam ew jî bi zorê. Ne bi dilê me ye lê te vergî ji me distan. Ya ew dikandarê ku biskewîtekê qajikî, zerikê, teştike naylonî difiroşê. Gundiyê ku empûlkeke xwe qaçax dike, tu wê qanûna xwe ya qaçaxiyê tu tê li ser dideynê. Te qanûn çê kiriye ê ev qanûn malûma divê ku hineka bi hineka ve bidê. Rebenê gundî dikandar beqaleke qajikî biskewîkekê teştikê naylonkekî zerikê difiroşê ha wela te ceyrana xwe qaçax kir te dikana xwe de te vêrgî ji me dizî em ê te ceza kin. Tamam ser çavan. Ê ya diziya mezin giregirê dewletê û van çend zengînê fabrîqetor û holdîng û moldîng û îşadamiyê li dewra dewletê bi qatrilyona qaçaxiya vêrgiyê dikin qelemekê ser dikê te efû dikê. Ceyrana fabrîqeyê wa di saetekê de bi qasî ya Mêrdîn û Batmanê û Diyarbekirê sihê ceyranê dişewitênê. Ev ceyran heqê wê didin. Tu behsa diziya wan nake. Îhalekek çêdibe meselê me em ê saliq ocaxîkê li Xelîla çêkin. Mîsal li gundê me yê Xelîla em ê saliq ocaxîkê çêkin. Çiqas jê re lazim e? Trilyonek jê re lazim e. Bi trilyonekê ava dibe. Trilyonekê wê lê çê û ew mutehîdê ku bigire jî kara wî jî yanî ev trilyon tevî kara wî û mesrefa trilyonê. Ji jorê de heta werê wê sed trilyonî nivîsên sed trilyonî. Ji butça dewletê yanî ji berîka min, ji berîka min û te sed trilyonî wê fatorê nivîsên yê bê bi sed trilyonî em ê li vê dê çêkin. Ew ê hinekî xwe, ew ê hinekî xwe, ew ê hinekî xwe, ew ê hinekî xwe, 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 xwe. Heta rebeno hate ser mutehîdê dawiyê. Ê mutehîd bi bi trilyonekê dine wî. Heya ma we hemûa xwar, we hemûa dizî. Ma êdî bila rebenê mutehîd bila nedizê. Ê ji xwe heqê wê trilyonek a. Êdî wê pênsedî mesrefê lê ke û pênsedê dî berdê berîka xwe de. Haydê te behsa vê diziyê jî bikin, behsa vê qaçaxçiyê jî bikin. Behsa vê nakin. Behsa vê nî nakin. Û êdî hê tiştê dinê. Û êdî hê tiştê mezin. Rebenê gundî ê herê Iraqê kêlokek çayê ji xwe re bênê. Telefon keke xwe yênê hala qaçaxî ye ew ê li wê dirê wê jê stêne. Yaw qa trilyona ev futbol federasyoniyê wa ev spor taximiyê we spor kulübê wa û va şirketê wa bi gemiya petrolê tênin vergî mergî qaçaxî hûn ji ser wan naxeydin. Lê ama rebeno çi weş kêlokek ça du kêlo ça anîne ya ji rebenê gundî û nê bê welat te çaya qaçax aniya te ji bêrgiyê te ew kiriye teqên wê dê jê stêne. Ê ev ne zulm ev ne tehde ye di wê gumrikê de. Ev gumrik di İslamê de tune ne. Di dewleta İslamê de gumrik nîne kî çi bifiroşe kî çi bêne kî çi bikirê kî çi bidê kî çawa bikê. Gumrik gere tune be. Vergî tune ye. Di dewleta İslamê de vergî nîne. Ê dewleta ku ha êdî ey millet no. Nahêlin hene kêlokek çay bên no no. Nahêlin welhasil vergî mêrgî ji bistênin ev cezayê we ye bila ji bistênin. Ê ne win peyva partiya diçin. Win wa partiya tên ser serê xwe. Ha wextê ku we dewleta İslamê xwestana hûn ji dewleta İslamê re xebitî bana we çi kirîbana çi firotbana û esil hûn hûn serbest bûn û vergî mêrgî jî ji wan nastan a dî bila ji bistênin. Ev cezayê we ye. Em jî dirûyê we dî dî ji me jî distênin. Ya wan nikan vanim du kêlo sêv ji xwe re bikirim. Kêloa sêva dibê ku 5 milyona bê, dibê ka ev 40 milyonî. Kêloa mazotê, kêloa mazotê gerek milyonekê bê, dibê ka bi 70 milyonî. Erebe ke ez ji xwe re kirim ya ereba min tune, ez nikarim bikirim. Dewlet dibê heta te erebê bikirê, te yeke min kirê. Na wela du min tê kirê heta te yeke xwe bikirê. Ya va îdi dirûyê we de ez jî mama bê ereba. Ereba min tune. Meselê dibêjim. Na ji xwe yanî bi rastî jî ereba min tune. Lê dilê min ez erebekê bikirim ma nikarim hengî biha ye. Ereba ku ev sed milyarî difiroşin ev 400 milyarî. Ez bênim jî te erebê bidê min jî nikarim wê xwedî bikim. Lîtra mazotê bi 70 milyonî ye. Ev çi qas ye wala nizanim vê qey dora 50 wa ye. Erê. Demşê berda nikan dolmîş ez herim bajêr. Ê wextê ku mazot biha bû dolmîşçî jî wê biha kê. Wana eslî kelam rebenê gundî heta terektora xwe baş wê genim biçênê mazot ji wî re 50 60 milyonî ya. Lê wan zengîn û gire gire heta herin li gemiya xwe de di behrê de wê pîsîtî û fihşatî û keyfa xwe ya heramî bikin mazot ji wan re milyonekê ye. Arzan e. Ha ev edalet e. No. فلما استيأسوا منه آمين بيدي ساكن قال لي تماشى من خير خوشيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين دا خازو بنگوازي مهاري داوي أبا حمد وفصل الله رب العالمين.